Em ji bo hilbijartinên 2023 li Wanê ne. Wan bajêrê herêmê herî mezin e. Ew 704,000 hilbijêr dê îsal biçine ser sindoqa li Wanê 2284 sindoq dêne dayîn. Lê tiştê herî girîng îsal li Wanê 903,444 hilbijarê hêj wê biçine ser sindoqa ev hilbijêr dê dengê li Wanê biguhorin. Bijartina 2023 çi dibêjî? Ez dibêjim em ê ser bikevin. Em ê AKP gene bin erdê da. 180 yani 120 şu gerek bu çünkü ne çıtın. Evet. Yani 100 gerek bu Yeşil Sol Parti'ye biçtin. Wanê kîjan partî dê qazanç ke? Yeşil Sol Parti kesin. Ê çi qas parlamentera bibe? Yani hemiyan jî bet xwedê hez biketin. Em li vekî nadine çikesi. Ji bo hilbijartina 23 hûn çi dibêjin? Hilbijartina 23 inşallah ji bo girtîgehê însanê me girtîgehê de hemî şilayê bine berdanê. Em ê rehiya xwe jî bine Yeşil Sol Partiyê bo Cumhurbaşkanı işlem bine Kılıçdaroğlu. Spas dikim ser çava. ودوام عندنا HDP. HDP nîne Yeşil Sol Partî. هم عندنا وي عيني عندنا وي؟ عيني عيني Ê baş e. Hûn çi hûn çi dixwazin ji vê hilbijartina îsal? خدي هم عم زام عندنا HDP هم او يعني يا دي عندنا JHP. اي خدي Ya ya serok komar yani bêjwek Cumhurbaşkanı. اه JHP. او HDP خاص عندنا وي. Tamam. Hilbijartina 2023 çi dibêjî? Bu seçimi? Belê. Bu seçimi belli ya zaten. Vura Van'a. Mesela ne? Belli. Vura ne Bursa, ne Cikadini. Vura HDP, başka kesek tüne. Baş HDP nakefte hilbijartinê Yeşil Sol Partî keftî. Yeşil Sol Parti'ye. He. Fark nake bona mı? He. Bula yama be bula yeşil be. Fark nake. Tamam ser çava. Bu Anadolu'ya da genellikle HDP komple de bibat ha. Vani mesela ebejim hafta kesin em de bibeyn. Aa. İki ya bu buraya haber mesela evveli kiriye yedik ya o yine şiddet AKP ki de değil. Yedi hem nefret eşit yani. Yani dibêjî li vêrê de Yeşil Sol Partî bibe. Yeşil Sol Parti di bat ha. Em fikrê hûn çi difikirin hûn dê Dana partiya xwe me dana HDP bu mirad bike me dana bu Cumhurbaşkanı dana Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu ha? Evet. Ser serîm ser çava. Merhaba Mahmut. Merhaba, Serçavo. Em ji bo hilbijartina 2023 hesken fikrê heve bergirin. Rayama Yeşil Sol Parti HDP. HDP. Belê. İyi başa. Tu bu vê hilbijartinê çi difikirî? Acaba çi bî? Serkeftin yapmaya. İnşallah. Tamam başa. Yani, yani ya Cumhurbaşkanı diyeceğim em dene Kılıçdaroğlu. Ser çava. Partiya me kî ji wê bêje em ê denewî. Belê raya me rengê wê degiş nabîte. Daima HDP em dêjin. Oyuma belliye, rengime belliye. Fikrime, riyama jî belliye. Selahattin Demirtaş. Aynen öyle. Yorum yok. Ha. Ser çava. İnşallah dê serkeftin ji me re bit. Em dê çawan bitin em dizanin. Ama inşallah dê em ê qazan bikin ser bikevin. İnşallah, inşallah. Em ya roja xweşin inşallah. Daxwaziya me ew e Selhedîn bê berdan. Serkeftin ji wê re bit. Pir pir azad be. Eyvallah. Zamanê xwe xwedî dekeve. Em we hez dikin yani armanca me jiyana me ew e. Başa ser çava. Em çi dibêjin Allah Xwedê hez ketin inşallah ez niha Xwedê em ê mamû hinêrin em ê qazanç kin inşallah ez niha Xwedê partiya me ji xwe belû ye Yeşil Partî em ê serkevin inşallah. Em ê sed milletvekiliye bene avadî. Meclisi. Baş. İnşallah ev ye. Serkeftin ser çava. Yani ülke hem atan batmış bir yer. Ha. Hûn dibêjin partiyekê diye me iqtidar bê de guhartin. Dê rehetiye kefte welat. Xwedê be tê bence bikewtin yani ge degiş bitin. Piştî saetê zehmet e yani. Ha em çi ne bataqê. Ha. Hûn rehiya xwe didin kî? Xwedê be heya me belli ye. Em Kurdan e. Kurdan kî işik? Yeşil Sol Parti abi. Başa serkeftin. Ser çava. Jim Xwedê hez ke me tê zaf pey dervoz bû gelê temî gereke biçe. Yani em wad bêjin Em sağ dest ke kene derte biçetim ta zani. Te bişte rê xwe. Ew belay serê me te biçe xwe haske. Ama em çi bêjin? Em ê bine xwe em ê başka min kê da? Tu bi xwe de dibêjî çi yani? Ya em ê bine xwe da artık yani ez wisa dibêjim. Ji li Wanê kî dê qazanç ket? He? Wanê kî dê? Wanê. Wanê heme partiya me qazanç ke. Ha. Xwedê hez ke te heştin. Ji heşta heft kesînin yê dijî te ortê dana. Yan dê bet yan nabet ew ê nizanin belê kesîn ez niha Xwedê yanî heft kesînin yê heştê jî te ortê dana. Em nahêne pîvê kesî. Dê Kılıçdaroğlu qazanç kete. Peki ji bo parlamentera milletvekiliya? Em ê deyne HDP. HDP? Yeşiller Sol Parti ama mo yasa zimanê me em dêjin HDP. Belê bo me ferq nake HDP Yeşiller Sol Partisi. Baş e. Em ê deyne wê. Hûn ji bo va hilbijartina çi dibêjinî 2023? Xuda niha Kurmancî Ha bo ev dî seçimê. Belê. Xuda em hez dikin bo CHP. Ji bo CHP. Belê bo milletvekilî jî bo em dana Yeşil Sol Partî. Em hez dikin em ê qazanç ketin. Ya hûn jî bo Cumhurbaşkanı dana Kılıçdaroğlu hûn jî bo milletvekilî dana Yeşil Sol Partî. Tamam spas dikim. Em çi dibêjin hema em ê dana HDP HDP kîş ewadiyê bêjit em ê dana ê dana Vê vê carê HDP nîne Yeşil Sol Partî ya. Tabii. Hema îdî kîş partî em ê dana wê HDP çi bêjit. Yani hûn dibêjin vê hilbijartinê kîş partî dê qazanç ketir Wanê? Zaten HDP dê qazanç ket. Hemû sala HDP qazanç ket. Hema îsal jî dê qazanç ket. Îsal dê hê zêde qazanç ket. Ê baş e spas dikim ser çavan. 20 sal e, 20 25 sal e bes e. Yani buna değişimi yeter artık. Yeter vallahi illallah ettirdi. Li Wanê kî dê qazanç kişe? Wan HDP qazanç ke başka kî qazanç ke? Dê çend vekîla derbêxît parlamentera? İnşallah te hemî jî ew bete. Zulmê heqaret neke ji komplet rot ke. Yani Zulmê dike, heqaret dike, mesela diziyê dike. Heke diziya neke. Diziyê dike, wala hemî jî diziyê dike. Doğu da hemî jî diziyê dike. Em dibêjin biranekî her kesek oya xwe bidete xwe em em ji bin vê zulmê derkevin em HDP nîne em ê dene HDP em Kurd in dinya hemû neyarê me jî em jî bine neyarê xwe ma çê dibitin ma çê dibitin ha çend dinya neyarê me ya hiç olmazsa me haş xwe hebîtin her kesek çi bî camê re oya xwe xulanmiş ket em vê dixwazin. Em ê rêya xwe bine xwe ya miletê xwe ew roja xîretê ew roja îmanê ye. Belê. En wisa. Tu çi dibêjî mamo bo hilbijartinê? Bira wallahi me çi xêr vî dewletê nedît. Em hemî bîsta berwar diçin. Kesê telîse ew neşbeta mala xwe da peyşan bîne, êxsîrin heme peyşan bîstî soqaqê digerin. Em ê dene yek wisa hêç o mesela nanekê bînin em gel hev bixwin. Tu dê de kî şikê? Ey deme xwe. Yani xwe Partiya min ya HDP'ê. Vallahi ez dibêjim dê bibe dawiya zilimkara inşallah. Wekî dinê belediyê ku destê qayûma da hene van jî li wan belediya ne. İnşallah ew ê bêne standin. Çawa gotî Yeşil Sol Partiyê bikeve hilbijartinê. HDP qapat kirin. Nexêr hiç ne girtiye dawa wê dewam bike. Yani ku bête girtin Yeşil Sol Partiyê wê bikeve seçimê. İnşallah wê tiştê baş çê bibin. Em dibêjin yeşilleneceğiz. Hûn dibêjin Wanê kî dê qazanç kîjan partî? Wan yan wan ser xwe ye. Wan her demê jî yanî HDP qazanç dike lê em destê zordariyê jê digirin. Yani ew hemû kes zane. Ew jî zanin. Seçim seçim inşallah Wanê ya me yet. Ya heve de çi yanî hûn kî dê? Min inşallah HDP. Li Wanê kî dê çi qas bi çend wê wekî parlamentera be? Nesîb nesîb qismet. Lê em ev kafir em rakin inşallah. İnşallah. Niyeta me ew e. Em ê dene HDP dene kê? Peki hûn li benda çi ne ya hûn çi dixwazin ji bo vê? Abi xwedê em em dizin bila em hemî tişt bila nedizin. Bila me vene biçin kê tê bila bên. Heqê me HDP savunmuş başka kê savunmuş kel ma. Başka çi kes jî ne savunmuş kel. Ji bo hilbijartina 2023 çi dibêjin? Welle erim ji bo HDP te bijin Yeşil Sol Parti bütün amel ser û İnşallah me ser rê devam bikin. Bariya me em bir rê de devam bikin ve serhildanê em dixwazin bi Yeşil Sol Parti re ilerlemiş bin ve AK Parti em bixin. Vallahi kijan xêr xwe dê bike. Mera mera yani jê me tune navê xwe yê me jor de. Ja ewana dana kî em ji binevî. Hûn dê dene kî? Yani em HDP ne. HDP nakeftî Yeşil Sol Partiya şarkı. Me ja bakem Fark nake. Say xwe nake. Aynı belge kokoy aynı koke doroy aynı dore. Mera fark nake. Ew ji me ne em ê binevî xwe de hesk. Ses çawa. Bêjin. Valla roja xwe de dehtan het dema xwe dişay dema xwe dema CHP bihal. Tu tu kîşkî yani bu kîş partî? HDP. HDP da. Ji bo vê hilbijartinê çi dibêjin? İnşallah di başarılı bit. İnşallah di başarılı bit. Hilbijartina 2023 çi dibêjî? Valla ez çi bêjim ez bêjim kê baş e bilanî inşallah ew qazanç ket û iqtidar jî dergîş bit. Li gor te kîşik baş e? Gor me Kemal Kılıçdaroğlu. Peki ji bo mileta kîla dê de kîşikê? Ez ê deme HDP. Baş e ser çava.